Û niha Xetcan Farqîn, peyamnêra Dengê Amerîka li Amedê bi me re ye ji bo ku em awirekê bidin rûydanên çend salên borî li wê herêmê. Xecê, dem baş, berî her tiştî îro bîreweriya 11 saliya rûdana Robiskî ye. Çi çalakî îro li Amedê hebûn yan li herêmê bi giştî li vê bîreweriyê ku em dizanin pitir ji 34, 35 xortên Kurdan li ser sinûrê Iraqê hatin kuştin di demê êrîşeke firokên Tirkiya de. Rast e. Dem baş Zexî, li wekî ku te jî destnîşan kir ev îro salvegera 11 ye, 11 sal piştî xwe dihêle dikeve sala 12 ku di artêş yan operasyoneke esmanî de ev 34 qaçaxvanên Kurd ku 19 hebî zarok bûn di eslê xwe de xort bûn hatin kuştin. Îro li Amedê tenê Partiya Deva meşekî li dar xistibû lê wekî dî hemî partî û rêxistinên sivîl, baroyên Tirkiyeyê, Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê, HDP û DBP li goristana Roboskiyê bûn. Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan jî beşdar bûbû, Hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Berdan Ozturk wekî din Serokê Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê Erîm Sakan jî li wê derê bû. Li wê derê li ser goristanê behsa tekoşîna malbatan a ji bo hiqûqê, a ji bo edaletê hate kirin. Ew dizanin Ferhat Encu parlamenterê HDP'ê ê berê ê Şirnexê wekî dê anka ku hevserokê HDP'a Stenbolê ye, ew jî ji Roboskê ye, tevî birayê xwe 27 xizmî hatibûn kuştin û beriya çend rojan jî li Stenbolê di xwepêşandanekê rastê Êrîşa polêsan hatibû, li wê derê gotarekî pêşkêş kir û got ew serok komarê Ankayê Tirkiyeyê ku ew dem serokwezîr bû digote ku ez ê nehêlim doza Roboskê, komkujiya Roboskê di kuçe û kolanên tarî ên Anqerê de hinda bibin lê me dît ku siyaset jî û hiqûq jî bi destê hevdu girtin û bi hevdu re vê dozê û tekoşînameya ji bo edaletê Hunda kirin wekî dî wî vêya weke encama pirsgirêka çareseriya Kurd destnîşan kir. Lê li wê derê ew bîrewarî çêbû, dewam bû. Belê, kerem kir. Belê, Xecan min dixwest behsê hinek babetên dî bikim ku li van rojan çêdibin. Em dizanin dadgehê biryar da li ser doza Denîz Boyraz xebatkarê HDP'ê bû. Helbet berî du salan dîsa ew jî hatibû kuştin. Dadgehê biryar da ku tawanbar hat zîndan, hukmê zîndanê heta hetayê li ser bê danîn. Lê diyar e parêzer û malbata wî di gora ku em dibihîsin ne razî ne. Ji ber çi? Yanî ev hukm bi dilê wan nîne? Rast e. Çi dibêjin li ser hukmê? Rast e. Rast e. Îro Pervîn Buldan li ser goristana Robiskoyê anî ziman. Got, di kujerên biryarên komkujiyên bi vî rengî em dikarin bêjin ku yanî kuştinên siyasî ne li pişt wan hêzên siyasî hene, hêzên tarî hene û her kesek tenê bi faîlekî tê cezakirin dixwazin ser vêya bigirin. Heman tişt doh Mîthat Sancar ji bo doza Deniz Poyraz li Îzmîrê anîbû ziman û wan hêzên ez dikarim bêjim siyasetvanên Tirkiyeyê taybet karbidestên dewletê wezîran sûcdar kirin. Taybet Wezîrê Karên Navxwe yê Tirkiyeyê Suleyman Soylu dibêjin ku ew zimanê wî yê tund li hember HDP'ê kir ku vê êrîşê li hember avahiya HDP'ê pêk were ji ber ku her carê di gotarê xwe de HDP wekî pkk bi nav dike û wekî rêxistineka terorî pênase dike. Ji ber vê sedemê ev jî di nav bîr û baweriya aliyê nîjadperest ê Tirk de dibe sedema ez dibêjim kîneka mezin û lazim e ku berpirsên siyasî ê vê dozê jê were dîtin. Tenê Onur Gencerê 27 salî bi serê xwe nikare vê tiştî plan bike ji ber ku dibêjin Ne fînanskarî wî, ne hêzên pişt wî hatine eşkerekirin. Ew dixwazin balê bidin ser hêzên siyasî ên pişt vê dozê, lê malbat jî û avokat jî dibêjin ku em ê têkoşîna xwe bidomînin. Dexîl. Mijarên siyasî li 2022 ê gelek bûn Xelcan, lê min dixwest bi kurtî em behsê doza Mûsa Anter bikin, bê encam bû. Yek ji nimûna ye doza girt belê doza girtina HDP'ê eger bi kurtî ji me re wêna behs bikî. Bi rastî di alî hiqûqî de yanî ji bo Kurdan jî ji bo HDP'ê jî gelek biryarên nexweş derketin îsal. Wekî ku te jî destnîşan kir hem doza Mûsa Anter doza wî ya 30 sala bû lê ji ber dema dirêj a 30 salan ser dozê hate girtin. Doz ku di demê xwe de çûbû Dadgeha Mafê Mirovan Tirkiye hatibû cezakirin jî lê tenê ew jî kujerek hatibû dadkirin û ew jî hate beraetkirin mixabin bê encam ma. Wekî di doza Dedeoglare hebûn zanin li Konyayê li bajarê Konyayê dîsa malbatekî Kurd hatibûn kuştin heft kes bûn. Lê kujerek hate destnîşankirin. Hem rêxistinên sivîl hem ê hiqûqî hem jî HDP bi yanî bang dikin dibêjin ku îşaret dikin dibêjin hêzên tarî hene li pişt ve. Ew ne mesela plana şexsekî ye lê hemî serê tê girtin û balê didin ser mesela mijara hilbijartinê ku dixwazin dengê Kurdan bifetisine vana îdiayên HDP'ê ne lê ev dikarin bêjin ku 2022 hem di warê siyasî hem jî di warê hiqûqî de ji bo Kurdan xweş çênebû. Spas dikim. Xeca Farqîn, Peyamnêra Dengê Amerîka li Amedê bi me re bû. Spas. Serçav. Bernama Heftreng bernama kunerî ya beşê kurdî li Dengê Amerîkayê. Ez Luqman Ehmed her du heftî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin.